Partiya Demokratîk a gelan HDP roja yekşemê li Enqereyê di sêyemîn kongreya xwe de hevserokên nû hilbijart. Pervîn Buldan û Sezai Temellî hevserokên nû ên HDP ne. Di kongreyê de nameyên hevserokên berê Figen Yüksekdağ û Selahattin Demirtaş ya dixwendin. Demirtaş weke endamê meclisa HDP di rêza yekê de hat hilbijartin. Em gelin HDP gele, HDP jine, HDP ciwane, HDP Kürt. Partiyên çepkir ên gelek welatan, siyasetvan û parlamenter her wisa 173 rojnamevan li kongreyê amade bûn û çavderiyan kirin. Ji bo beşdarî kongrê bibin, ji her temenî 30,000 zêdetir Kurd bi otobêsan li Enqereyê amade bûn. Ji bo seroka xwe hatine ji bo Selahattin Demirtaş hatin. Hema serketin verebe, Xwedê bike em serkevin, Xwedê dijin bi me bêxew ez ê çi bêjim? Xwedê epa Kurda hemû umûmî bîne. Abdullah Öcalan ji hevsê derkeve bi başkanê me mezin bi yê Tirkiye hemû. Ez boî serketinê hatim. Ez boî tûmê Kurdan serketinê hatim. Xelkên li cême. Em ber to talana dewletê me. Em vê zilmê, em vê heqaretî qebûl nakî ticarî. Eger me qebûl bikirane me memleketê xwe nedihîşte em li weyaleta bela nedibûn. Ji ber xwedana Efrînî. Vê ji ber xwedana Kurdistanê hemî. Ya şehîda ya hemîda. Em hatine ji bo ev xwîn bisekinê. Vî şerî wî firokê xwe se serî me bisekinî. Va top û cemelxaneyê xwe se serî me bisekinî. Dergûş û dêdîkê me hemû kuştin. Em qezeba me dayîka şewitê em ji bo wî havî em perîşan bû mezarokê xwe gicê xwe malê xwe hemîştinin em hatin ji bo vê meselê. Em dayîkin, em cava şehîdanin. Dergûşê me nin, dêdîkê me nin. Koban û Efrîn û Tirkî aynî birane aynî xwe hin. Aynî xwîne aynî Kurd e. Ama cawîna qismê dergûş û dêdîkê me Kurdê me winda bike. Ama em nahêlin. Parlamentera HDP a berê a Sêrtê Besme Konca got gelek Kurd bi vê kongrê ji şerra gotina ji aştî re got erê. Em zanin ku devleta Tirkiye bi destê hikûmeta Erdogan bi rastî dixwaze faşîzmê wek jiyanekê wek çandekê bi cidevatê de bide qebûlkirine vê kongre me got ku em faşîzme ku li hemberî gel tê tek jiyandin em qebûl nakin. Operasyona şerê ku li hemberî gelê Efrînê pêk te em qebûl nakin. Tecrita ku li hemberî Birêz Öcalan û hemberî 10,000 girtiyan pêk te em qebûl nakin. Em tundiye ku li hemberî jinê pêk te qebûl nakin. Parlamenterê Colemêrgê Nihat Akdoğan jî daxuya kirin piştgiriya gel a ji bo Efrînê derket pêş û siyaseta şer bi vê kongrê hat redkirin. Siyaseta AKP ku ya dagirkirina ku Rojavayê Kurdistan ku dagirkirina ku em bêjin ya Efrînê qebûl nake. Kongra HDP bi rastî jî em cara dît bêjin ji bo gelê me ku serkeftî derbas bû ku di HDP cara dîtin ku rol û misyona wê civakê danî ser milêvin em jî dibêjin ji bo gelê me ku yê ev bîr û bawerî cara dîtir nû kirin cara dît taze kirin em ji bo navan û hatin ava jî bêjin mala wan hemiyan ava bît. Xecî Can Farxîn, Deng Amerîka, Enqere.